Roj baş temaşevan guhdarên Radyoya Bûyerê FM li ser pêla 103.5 bernameya Gulava Sibehê bi şêweyekî zindî tê weşandin. Di riya rûpela Facebookê jî hûn me dibînin bi şêweyekî zindî Bûyer Erebî. Ji xwe em hêvî dikin hûn demên xweş li gel xelika me ya mayî derbas bikin. Ji xwe mêvanê me wekî me da diyarkirin ji destpêka programê Rêveberiya Temwînê li herêma Cizîrê Birêz Abdulbasit Kutê dê tevlî me bi diriya xeta telefonê re niha jî bi şêweyekî zindî li gel min e. Dest pê ke dibêjim roj baş, cejna Remezanê jî li we pîroz dikim. Dema we jî xweş be mamoste, roj baş. Roj baş, hêvî dikim piçkî heger dikaribe dengê xwe bilind bike birêz Abdulbasit. Bi hatina meha Remezanê ya pîroz çi tedbîrên we hene ji bo şopandina kirîn û firotina kel û pelên rojane? Belê mamoste raştî jî bi hatina yanî meha Remezanê ev meha wilo muqeddes rastî jî weke temwîn yanî hazirî hazirî yek jê esas madê me tsûkê di xwe tinebin yanî wek madê istihlakî ji xudra û tiştên ku tên istihlakirin xwarin yanî ji bo hemwelatiyên me te'dayiyê nekişîn dema ku li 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 pêdiviyê xwe bigerin. Di dojê Siarê madda di ser heddê xwe yê esasî re bilind nebe tevî ku em her kes dizanin û salane di meha rojiyê de yanî ji ji derve de û ji her derê de esarê madda bilind nebin. Yanî her du xitweyê esas wek ev me ji xwe re kiriye wek pîlanleme. Jê wêtir jî meselê firna firne şixulandin ku hemwelatiyên me di dema fitara de di dema fitara xwe de Nanê germ bixwin ew jî me dîroka dîroka yanî kar saeta karkirina firnê jî me li gorî wê me yanî xeyirand û û her wiha yanî pir tişt me li gorî yanî meha Remezanê me tedbîr stendin mamoste. Ji xwe te anî ser ziman ku di meha Remezanê de her û her bêjin nirxê kel û pelan bilind dibin. Ji xwe em di krîzekê re jî derbas dibin. Krîza rûbirûbûna vîrûsekê, ji xwe qedexeya hatûçûnê Hezret Cwal jî hatî rakandin. Hîn jî em bibêjin hevwelatî gazinên wan hene birêz Abdulbasit ji bilindbûna nirxê kel û pelan. Ji bo vê babetê hûn çawa dişopînin, çi biryarên we hene? Belê mamoste rastî jî te yanî we bi xwe anî ser ziman. Niha Yek jê mesela hezer mesela tedî korona em her kes dizanin piştî wa wilo madde anîn wilo piştî zehmetbûn heya gotên. Di do jê mamoste yanî dolar bi xwe yanî em dizanin îro roj dolar firiyayî yanî hemî maddê menî ku ji derve tên ji xwe esas li ser dolar tên yanî maddê istihlakî ne li ser dolar tên mamoste yanî ev her du ev her du xal dihêlin ku madde buha bin yanî rast e. Zehmetî pir tê kişandin di madda de meselen buhabûn belkî carna kêmbûn dikevin maddê sûkê de ev jî ev bîngeha xwe ji van her du xala digire mamoste yanî yek jê meselê leyra sûrî li miqabilî dolar ketin di do jê meselê hezer yanî ev meselê korona ye mamoste. Ser çi esasî hûn lîsteya xwe ya rojane ya kel û pelan bêjin derdixînin? Çima rojane jî nayê derxistin? Em bibêjin rojekê nirxê kel û pelan yên bêjin sebzeyan derdikeve rojekê tune ye. Çi sedem e? Mamoste ji xwe sebze û fêkî evana ji mer ji hundirê Sûrî tên û bi xwe agahdar in bi vê meselê yanî ji wê der tên ji xwe li wê der sara wê bi çi be li gorî wê em jî li vir tehdîd dikin yanî meselen bacanê sor Belkî temaşe yanî guhdarên me dizanin meselen do û îro sara bacana bilind e. Belkî do ji îro bêtir bilindtir bû. Îro ji îro Belê ji giha bû saray hezar katî belê. E rast e ema îro ji me me wilo hinekî yanî heta ku di îmkana de hebû me jê daxistiye. Ev mamoste wextê ku em lîstê mesela rojane danaxin Bendek di binê lîsta me de heye dibêje pê tê bikaranîn heya ku lîsta nih derkev. Yanî muhtemel carna em bigihên deh roja jî lîstê danexin bes lîsta me yê kevn tê meşandin bi ser wê tesîrê. Ema do ez vê bêjim yanî çima wilo wa piştî esar bilind bûn û ew bûn. Te dît înî bû û roja roja ewilî ya rojiya Remezanê bû. Ê gelek heba ji xwe re firset girtin, ji xwe re firset girtin û tê de esar yanî bi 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 nirxê madda lîstin. Belê. Piştî vegera tevgera bazirganiyê em bêjin diriya dergehên sînorî re em bibêjin gelo ev nabe fersendek ku tişt kel û pel peyda bibin li herêmên me û nirxên wan jî kêm bibe? Mamoste yanî rastî jî çi xwe jî niha me'ber li pêşiya me vekirî bin yanî ji xwe me'ber nehatin girtin tenê ev me'bera Sêmalka ew jî te dît vegeriyaye. Belê. Na mamoste wextê dema ku meriv wilo vekirî bêje wextê ku ku dolar buha be yanî dolar îro roj yanî hema hema 1300 wereqe yî yanî di wir de çi xweşî ku me'ber vekirî bû û mesafeta a a me'berê ji te re nêz dibe yanî belkî ferqiyekê têxê lê ne ew ferqiya mezinî ku merê bê ji wê made pê re dakevin yanî mesela me mesela me di lêra sûrî de hekimî lêra sûrî li li miqabilî dolar mirî yanî mişkila me di vir de yî mamoste. Ama hûn bi xwe dizanin û we çopan jî yanî di vê rewşa korona de û di vê zehmetiyê jî de yek made ji sûkê me nehişt qut bibe çunkî me'berê me vekirî bûn yanî. Birêz Abdulbasit biryar û hişyariyên wan bêjin û wekî Rêveberiya Temwînê ji bo vekirina dikanên bazirganiyan ku mehelê tîcarî û xîzaî yê xwarinê divê heyama qedexeya hatûçûnê diger dirêj bike ji bo cara sisiyan wê çi bi biryar û hişyariyên we hebe? Yanî mamoste bi rastî jî ji xwe esas jê ême em bi xwe hîmayet li mustehlik in. Yanî em heta ku em dikarin em hemwelatiyê xwe diparêzin ema di asta yanî di rengê dî jî di ticar û dikan û her kes jî ew jî hemwelatiyên me ne. Ema mesela qanûnek heye tê ser qanûna xwe bimeşe te te îro roj ev madde anî tu difiroşe hemwelatiyên me gerekî li gorî ew sera ku em ser tehdîd dikin tê pê bimeşe. Na ku tu pê nemeşiya wê demê icraat mîsarim ji xwe em derheqê kesê mixalif de distînin mamoste yanî Hûn bi xwe gahdar in meselê muxalefayî, teşmîa dikanê, heta îhaley qeda e û ji xwe roj bi roj îdî sîstema me heykeliya temwînê bi pêştir dikeve. Yanî hûn bi xwe dizanin temwîn bi korona re bi rewşa korona re hat avakirin. Yanî emrê temwînê bûye heyvek hema dikare bêje. Eger temwîn pişkî pişkî bi kevintir baye belkî pir tedbîrên me sarimtir hebana ku me Ku me bêtir rola xwe aktîftir bilîstaya lê lê em jî em jî di rewşekê de hatin piştî me jî wekî temwîn wekî saziya temwînê zor zehmetî û û û girtina wek mesela dibêje ev eswaqên me mesela hezerê û bilindbûna dolar hinkî hişt ku ku temwîn wilo gava xwe zêde zêde navêje ema lê dîsa jî li gorî rewşê çi qaysî wek me yanî wekî ku dibêjin Gerek bi xebat tê kirin em jê re yanî em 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 dikin yanî mamoste. Dixwazim vê jî bipirsim, ji xwe cejn li pêşî ya me ne birêz Abdulbasit ne gerek e ku sûkên giştî bêjin, sûkê am bi rengekî cizî bên vekirin? Ne. Erê mamoste ji xwe sûkê me û bi xwe biryara yanî rêveberiya xweser derbarê vê hezerê de ji xwe hûn dizanin hin kîlo tesahulat çêbûnî yanî. Ev tesahulat jî rastî jî heger bala wekşan dibe pir dikanên ji xêncî ê istihlakî jî hêdî hêdî pê re vedikin ema di saetnî mihedded de ne. Di rojnî mihedded de ne. Yanî li ser asta newahiyên me ê di iqlîmê Cizîrê de ji te dikarim bêjim hema di rojê de wilo çar pênc saeta sûk mezbûtî vedibe her dikan tê de vedibe Ji bo ji bo tesahulata û hinkî wek mesela dibêje yanî ji bo ku jiyan neyê sekinandin. Ez bawer im yanî biryara hezerê deh roj lê li ser zêde bûyî. Yanî berî wextê îdiyê yanî em bi hêvî ne ku wê ev rewşa hezerê wan rabe bêtir em ê rola xwe bilîzin wê sûk hemî bê vekirin û li ser asta sûkê bi giştî îdî wê temwîn bixebit. Yanî ji sebze û istihlakî wêtir jî pir tiştên xalên dinê hene mamoste me mudaxeleyî wan nekiriye. Belê. Ji bona dikanên şêraniyê ku ji wan re rê hatiye dayîn ku kar û xebata xwe bikin, tedbîrên xweparastinê gerek e çi bin bi nerîna wekî temwîn? Yanî mamoste tedbîrê xweparastinê ji xwe esas Yanî wilo eçqel dikana çê nebe yanî wilo dema wextê ji xwe ji xwe her kes ji milê xwe de me wextê ku heta ku ev rewşa hezerê rabijî her kes ji milê xwe de gerek xwe biparêze gerek li beramberî meselen vê nexweşê tedbîrên xwe şexsî bistîne. Ev tedbîrê bi giştî meselen xwediyê mehele em çi ji wan re dibêjin jî em meselen heta ku qeder li îmkan karibin gerek nehêlin eçqe meselen çê bibe gerek nehêlin wilo kombûyînek zêde zêde çê bibe. Yanî tedbîr wekî tedbîrên esas bên girtin mamoste. Yanî bi xwe her kes li xwe miqate bî yanî tedbîrê şexsî. Belê. Spas Abdulbasit ku tê Rêveberiya Giştî ya Temwînê li Herêma Cizîrê ku tu tevlî me bû ev defter ev derfet bo me vekir. Ser çavê min gelkî xêr mamoste. Spas bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me li bendî me bin piştî vê navbera kurt xeleka xwe ya kulava sibehê bore berdewam dikin.